Hûn bi xêr hatin ser qenata Bêkes TV. Pêşî sernûçe. 350 neferê aşîtî hicûm anîne ser yekî xerbî. Piştî ew têrlêdan kirin, ew nepixandin, pêl serî wî kirin derket yekî aşîtî. Hop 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 çilo çêbû? Piştî sê roja 350 neferê xerbî hicûmat anîne ser yekî aşîtî. Piştî got têrlêdan kirin, ew nepixandin, ew xilas kirin ji heyata wî ne derket yekî xerbî. Vêce ka hûn çi dibêjin? Hok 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 hok. Ev çilo çêbû gilî? Piştî vê qalê dana gul hevdû kirin, hineke xerbî û hineke aşîtî lev gihane hevdû, çûne silha xwe kirin, gotin, Go yaxî em Kurd in, em birayê hevdû ne, li ser sifriya helawê qurbana te me, ji bîr neke û rehmeta Xwedê li dê bavê we tev de. Li gundê Girgiroverê xesû û bûka xwe pev çûn ser şîştina firaxa. Hop. Rabû bûkê bûksek devê xesûyê da sê nanê wê şikandin û çar leqehan. Hiş. Xesû jî Husênîke a firaxa pê re li pê çavê da çavek jê wê peqand bi seav kirine mistecfê. Pok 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 pok. Çilo çêbû? Li gundê Xiromiro Etiye hecûm berda mala Fehîma ji ber got çima mirîşkê Fehîma tevlî mirîşkê Etiye bûne. Hok hok hok. Hatine hecûm berdane hevdû hevdû pelixandin. Piştî hevdû pelixandin Memayzan got dîkê mala Etiye mirîşkê mala Fehîma ezmande mala xwe ser xwarinê. Li ser ya Medegeska Tirimbêleke mezin û piskilêtekî li hevdû xistin. Rabû hevdû pelixandin. Yek hat feqîrê got ez ê ram ke me neqebêna wana da ji bo hevdû neêşênin. Xwediyê piskilêt qureya, dibêje dibê em xwediyê hesina ne ya te çi ye ji vê dê here berî got tu jî lêdanekê bixwî.